Her li bajarê Qamişlo ku weke dilê Rojavayê Kurdistanê jî tê nasîn, her di wê festîvalê de, festîvala govendan, ev dîmenê ku hûn dibînin dîmenekî gelekî taybet û ciwan e ku şervanên YPJ, Yekîneyên Parastina Jinê bi govendeke taybet cih girtine. Ev govend ne tenê sembola berxwedan û fedakariya jinên Kurd bûye, lê di heman demê de peyameke zelal bûye ji bo azadî, wekhevî û jiyana hevpar. Dema ku şervanên YPJ'ê bi kincên xwe yên serbazî yên bi şahnazî dest bi govendê kirin, qada festîvalê bi coş û kelecaneke mezin tije bû. Ne tenê temaşevan lê tevaya hewa û atmosfera wê bi ritmên kurdî yên kevnar û nûjen re têkel bûn. Her gava wan, her çepikek û her Pêngaveke wan semboleke ciwanî, hêz û vînê ye ya ji bo parastina axê. Govenda wan ya şervanên YPJ'ê ne tenê sema bû lê çîrokek bû, çîroka jiyaneke tije zehmetî, berxwedan û serkeftinê. Di nava govendê de peyama aştîtiyê, hezkirin û yekîtiyê hebûye. Wan bi vê govendê nîşan dan ku jinên Kurd ne tenê şervan in lê di heman demê de parêzvanên çand û hunera xwe ne. Ew bi zindîbûn û coşa xwe nîşan didin ku berxwedan dikare di huner û govendê de jî bê pêşkêşkirin.